Ziman sembola zindîbûna miletekî ye. Ziman pira têkiliya însan bi dîrok û çanda wî re ye. Ango amûra ku çand, dîrok û wêjeyê bi wate dike helbet ziman e. Zimanê dayikê jî mîna koka darê ye. Koka darê çiqas kûr û saxlem be, wê şaxên wê darê ewqasî bilind û bihêz bin. Mirov bi zimanê xwe yê dayikê nasnameya xwe, kokên xwe û girêdana xwe ya bi civak û derdorê re ava dike. Û mezinbûn û jiyankirina bi zimanê dayikê ji bo însan ne tenê rêbazekî danûstandinê ye, lê bingeha parastina mîrateya netewekî ye. Bêguman ziman nasnameya gela, netewa û milete ye. Ziman girêdana bi tarîxê ve ye, ziman girêdana bi netewe ve ye, ziman girêdana bi cografyê ve ye, erdnîgariyê. Çi zaroka çêdibe, ewila çêdibe bi awakî rengê însên çêdibe, însan e. Piştî deng tê yêdê dengê zimanê dayîka wî tê wî. Ew dengaya ê zimanê dayîkê ser wî dengê mezin dibe, dêmek wextê mezin dibe ew bîrhatin, rabûn û rûniştin û hebûna wî dema hatî jiyanê li ser wî zimanî hatî jiyanê. Ji bo wilo evayiş heqekî ê herî pîroz e evaya çi miletê hebe çi neteweyê hebe bi zimanê xwe nas kiriye, wextê ziman ji ortê rabe netewe ji ortê radibe û ew bîr û behweriyê wî ê asê gelekî bi netewayê wî namînin. Giringiya zimanê dayikê ev e, ji ber çi miletê hebe bi zimanê xwe, bi zimanê diya xwe xewna dibîne. Anka tiştekî alemî ya ve her kes pê zane miletekî ji miletekî dîtir bi xewna bi zimanê ê nabîne ille bi zimanê dayika xwe bimîne jiyanê, hebûnê, nasnameyê û nîşana me û sîmbola me ya netewî nava hemî cîhanê de. Mirov bi kîjan zimanî mezin bibe, bi wî zimanî dihizire û li dinyayê dinêre. Mezinbûn û jiyankirina bi zimanê dayikê ji bo însan di xwe îfadekirin, têgihiştin û danûstandinê de bingeheke sereke ye. Wekî din jî bikaranîna zimanê dayikê di perwerdeyê de bandoreke erênî li ser pêşketina akademîk û hişmendiya xwendekaran dike. Her wiha lêkolîn nîşan didin ku zarokên di temenê biçûk de bi zimanê xwe yê dayikê perwerde dibînin, di warê fêrbûna zimanên din de jî serkeftîtir in. Xwe zimanê dayikê bingeha nasnameya mirov e û dema ku em behsa zimanê dayikê dikin vedigere çand û dîrok û kevneşopiyê menî berê. Ji xwe dema ku kesê ku bi zimanê xwe yê dayikê nexwîne nasnameya wî windaye, çanda wî windaye, civaka xwe nas nake lê nasnameya wî nearesene ku ê dema ku bi zimanê xwe yê dayikê nexwîne. Lê dema ku bi zimanê xwe yê dayikê bixwîne nasnameya wî resene, çanda xwe nas dike, dîroka xwe nas dike û divê her kes bi zimanê xwe yê dayikê bixwîne û em bi zimanê xwe yê dayikê gelkî serbilind in û em ê her dem zimanê xwe yê dayikê bixwîne û spas. Cînavkê qewandî. Min, te, wî, wê, me, we, wan. Ev çi cînavk e? Yê qewandî. Tamam, kerem bike. Her netewek bi zimanê xwe dibe xwedî hebûn û nasname. Eger însan bi zimanê xwe mezin nebe û jiyanê bi zimanê xwe nas neke, em qet nikarin bibêjin ku ew însan xwedî nasnameyeke resen e. Ew ê ji stran, dîrok, wêje, çîrok, metelok û bîra malbatê, ji bîra çand û hûnera civaka xwe bêpar bimîne. Lawazbûn û tinebûna zimanê dayikê wê bibe bingeha asîmîlasyon û tinebûna nasnameyê. Civaka me de dema ku tu zimanê xwe neaxivê tu tune yî, tu nînî di vê civakê de. Ji ber vê yekê jî bi zimanê xwe bixwînin û bi zimanê xwe biaxivin, zimanê te nasnameya te ye di roja me îro de. Weke min ez kesayet ku min ji çûçkayî de bi zimanê kurdî min axivî û ez bi zimanê kurdî derbasî dibistanê bûm û heta ku ez giham asta zanîngehê jî di roja îro de ku ez bûm Sala çara di Zanîngeha Rojava de min wêje û ziman hilbijart ji ber ku ziman nasnameya me ye û ez bi zimanê kurdî dixwînim û her bijî ji we. Li seranserî cîhanê gelek ziman ji ber polîtîkayên asîmîlasyonê di bin tehdîdê de ne. Asîmîlasyon li vir ne tenê guhertina ziman e. Lê hilweşandina sosyolojiya civakê û tunekirina miletekî ye. Dîroka zexet, qedexekirin û zilma li ser zimanê kurdî û gelê kurd jî dûr û dirêj e. Dijminan bi hemû rê û rêbazan xwestine vî zimanî tune bikin. Ji ber ku dema em bixwazin gelekî nas bikin, yekser ziman, çand û wêjeya wî gelî tê bîra mirovan. Lê ji kevnahiya dîrokê ve, tevî hemî zor û zehmetiyan, gelê Kurd têkoşîn daye meşandin û zimanê xwe parastiye. Şîreta me ev e, em li xwe miqate bin, li zimanê xwe. Tu li zimanê xwe miqate be, tu li nasname xwe miqate yî. Tu li nasname xwe miqate be, tu li welatiniya xwe miqate yî. Tu li netewa xwe miqate yî, tu li şîrê diya xwe miqate yî ew dayika ku ev ziman dayî te. Ev şîreta min e, haya me ji me hebe, ji ber dijminê me ê doza kurdî dixwaze me asîmîlasyon bike, bikuje, tune bike. Milet Bi kuştinê xelas nabe, lê heger ziman çû, heger çand çû, ew qirkirina a temamî helandina we. Îro têkoşîna ji bo zimanê kurdî, têkoşîna ji bo rûmeta gelê kurd e. Têkoşîna hebûn û tunebûnê ye. Ji bo wê jî vegera ser zimanê dayikê ne tenê vegera ser peyvan e, vegera ser nasname, dîrok û civaka xwe ye.